Babetê me evrokê dê li ser hindê bîtin bîd'e dînî de ka erê çend rêk pê hatiye dan û erê çend tiştekî dirust e dînê me de. Bi şêwekî giştî hindîke dahênan e, bîd'e ye yan modêl ev peyvê tenê hemî muradifî êk in. Bi şêwekî giştî du cor e. Corêk êkê dinyayê de û corê duwê dînî de. Corê êkê eve ye ku tiştekî nî tu çêkey, tiştekî baş ku di vî serdemî de xelk bi xwe îstîfadeyê jê biketin, eva henê Îslamê berê me yê de vî tiştê henê û nehiya me jê nekiriye. Seyare ye ku xelk pê şolê di wan sanahî dikevin, yan teyare ye, yan gulop e, yan pank e, yan muberîde ye, ev tiştê henê ku eve di zemanê di berê de nebûn, tiştekê nîye hatî. Belê çi eleqe di vê bi dînî ve nîne ku bêjîn heram an helal e, ne. Belku madem xizmeta mirovayetiyê diketin ev tiştê henê, tiştekê baş e û Îslamê berê me yê daye vî tiştê henê. Herwesa Pêxember jî sallallahu aleyhi ve sellem bêjîtin, Entum a'lemu bi dunyakum minnî. Hîn di meselê dunyayê de hîç min şarazatir in. Îden Pêxemberî nehya me nekiriye ji vî tiştê henê. Û herwesa corê duwê ku ev corê henê yê xirab e, her tiştekê dunyayî jî bîtin, bes exlaq û rewiştê bisilmana têk detin. Çi ev modelê cilka bin evên nokê hatî, yan her tiştekê dî bîtin, exlaqê bisilmana têk detin, zerera wê gelek bîtin li ser mirovayetiyê, ev tiştê henê muxalifî dînê Xwedê Teala ye û divêtin xwe jê bi dîr bêxîn. Eve bi nisbet dinyayê. Emma babetê me yê evro ku dê biheskeyn erê bîd'e yan dahênan dînî de heta çendê rêk pê hatiye dan. Bêşik gelî bira hindîke bîd'eya dînî de bi şêweyekî giştî ya dirust nîne. Çunkî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjîtin, Kullu bid'etin dalale. Her bîd'ek, her zêdeyiyek dînî de berzebûn e. Ve kulle dalaletin finnâr. Û her wesa her berzebûnek jî hebîtin îlla berê mirovî dete agirî û bo agirî dibetin. Belê gelî bira. Eve wekî Pêxemberî gotî sallallahu aleyhi ve sellem. Hindîke bîd'e bi şêwekê giştî hemî heram e û merfûd e û dirust nîne di dînî de. Û her çende eger hindek kes bêjin tiştek bîd'a hesene jî ya hey, belê pa ev axiftina wan jî nahête qebîlkirin. Boçî? Çunkî Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem kullu, hemî. Madem got hemî şinî tu bêjî ne hemî ne hindek baş in hindek xirab in. Ne ev e muxalifî hedîsa Pêxemberî ye sallallahu aleyhi ve sellem. Herwesa Ebdullahê kurê Umerî jî, Xwedê Teala jê razî bîtin ku sehabiyê Pêxemberî ye, hevalê Pêxemberî ye sallallahu aleyhi ve sellem dibêjîtin, Kullu bid'atin dalale ve in ra'aha nasu hasene. Hemî bîd'ek, hemî dahênanek, hemî tiştek zêdeyiyek dînî de berzebûn e. Eger xwe xelk jî hesêb ketin, hesene ye û tiştekî baş e. Erê ma em ji hevalê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem şarezatirîn id dînê wî de? Gelî bira, hindîke mirovê bîd'eçî ye ew kesê bîd'ê diketin zêdeyiyê dînî de diketin, ev kesê henê ev emelê wî jê nahête qebîlkirin. Hewrekî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjîtin, Men ehdese fî emrina hâzâ mâ leyse minhu fehuwe reddun. Her kesekê dînê me de tiştekê nî derbêxîtin û bêjîtin ev tiştê henê yê baş e û di esil de ma leyse mînhu emrê me pê nehatiye kirin ne di çi ayetê di Quranê de ne di çi hedîsê di pêxemberî de sallallahu aleyhi ve sellem fehuwe reddun ey merdudun aleyh. Ev emelê henê jê nahête qebîl. Ji ber hindê tu kesekî bisilman bila te qaîdek hebîtin. Her kiryarek, her îbadetekê te divêt bikey pisyar ke, Erê ev îbadetê henê, ev kiryara henê, Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem bo me gotiye û ferman li me kiriye ku em bikeyn? Di Quranê de behsê vî tiştê henê hatiye kirin. Eger hatbîtin tu bike. Emma eger nehatbît, dinya hemî bêjîtiya baş e jî her tu neke û xwe jê bi dîr bêxe.